Beriya çend rojan Rêveberiya Xweseriya Demokratîk a Bakur û Rojhilatê Sûriyê ji bo parastina mewsimê çandiniyê civînek li dar xist. Di civînê de ji bo ku zevî ji rewşên şewatê werin parastin, Komîteya Rewşên Awarte hate avakirin. Komîte ji Meclisa Rêveber, Rêveberiya Sotemeniyê, Ofîsa Veguhestinê, Tîmên Agirkujiyê, Şaredarî, Hêzên Parastina Cewherî, Asayîş û çend aliyên din jî pêk tê. Cigirê Hevserokatiya Meclisa Rêveber ya Kantona Cizîrê Mihemed El Berrak da zanîn ku armanca wan ji vê komîteyê rêlibergirtina şewata zeviyan e. مهمة هذه اللجنة هي حماية الموسم الزراعي. Erkê sereke yê vê komîteyê parastina zeviyên xelkê û dabînkirina çavkaniya debarê ya jiyana wan e. Me pêwîstiyek dît ku em vê komîteyê ava bikin. Di civînê de me mekanîzmeya parastina zeviyan nîqaş kir û erkê her komîteyekê bi wan vegot. Her wiha ev komîte bi tena serê xwe nikare rolekê mezin bileyze. Lewra divê gel jî bi wan re bibe alîkar da ku tev bi hevdû re mewsimê xwe biparêzin. نعمل شيء إذا لم يكن هناك مساعدة وتفعيل دور الشعب. Her wiha Mihemed El Berrak diyar kir ku wan ji bo cotkarên deverê hişyarî dan, rewşa awarte ragihandin û amûrên teknîkî jî ji bo rêlibergirtina şewatê amade kirin. أيضا هذا الموسم أمطار كانت قليلة جدا. Îsal rêjeya baranbarînê li seranserî Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê kêm bû. Lê tevî vê yekê jî me rewşa awarte rakand. Rewşa awarte ya ji bo parastina zeviyên çandiniyê dê heta bi dawîkirina demsala çandiniyê berdewam bike. Her wiha me rê nîşanî hemû cotkar û komînan da ku amûrên teknîkî yên girêdayî agirkujiyê amade bikin. Da ku her dema rewşek rû da yekser destwerdanê bikin û rewşê kontrol bikin. التي تخص الإطفاء من حيث إطفائيات الحصادات. Sala par ji ber êrîşên dewleta Tirk hejmareke zêde ya zeviyên cotkaran şewitîn û zirareke mezin li wan bû. Rêveberiya Xweser jî li gor derfetên xwe hewla qerebûkirina cotkaran da.